Belê temaşevan dêje êdî ser astê cîhanê bêguman bi taybetî navendên biryarê êdî piştevaniya Rojavayê Kurdistanê pirsa Kurdan tê kirin. Te daxwaz kirin ku Kurd bêne parastin, mafên wan bêne çareserkirin. Te dît Kongrêsê Amerîka bi taybetî Komîta Derve yê Portugal û gelek navendên din ev e. Êdî Civata Ewlekariya Nêvdewletî jî bi vî awayî beyannamekê derdike. Birêz Umran Mensûr parêzer û şorvakarê siyasî li Parîsgên me. Kak Imran dema te baş be. Helbete te dît li Sûriyê li vê sala derbasbûyî çi bi serê Elewiyan hat, Durziyan hat. Lê ewa bi serê Kurdan hatî mîna ya berî yê dî nebûye mîna Sahilê û Başûr nebûye. Navendên biryarê li cîhanê hatine ser xet. Piştevaniya Kurdan pirsa wan dikin. Tu van pêşhatan van mesejan çawa dibînî gelo? Belê, xêra kirin û temaşevanê xwe nehêja. Ev meseja gelkî xurt in bi rastî ji bo miletê Kurd di serê cîhanê gişî de heta her çar parçeyê Kurdistanê jî. Qeziya Kurdî nema bûye qeziyek bes îqlîmî bûye enternasyonalî. Mavê Kurda ro bi ro pêş dikeve, dixwazin xelk bêtir pêş kevin ku bêtir karibin mavê Kurda têxin destûrê ê dewleta de. Çi li Tirkî be, çi li Îranê be, çi li Kurdê Iraqê be û Kurdê Sûrî jî îro ro. Helbet ev karê ku dibe çi li peymana derket jî ji biryar derket jî heta ji Perlemana Ewropî jî û dol Amerîka jî û li îro Perlemanê ê Portugal jî ev karê ku dibe giş ji berjewendiyê Kurdan re ne em ê biner bê bigê kû de ji ber ku komkujiya ku çêbûbû li hundirê ê li ser yanî sahil ê Sûrî jî û li aliyê birayê min ê Dirûz çênabe bên vegerandin û dûbarankirin li ser Kurdan. Û Kurd berê xwîn danîne di ber yanî cîhanê de em dibînin gi Serok çilo ê Serok Macron jî yanî bi gotina anî gi Kurda xwîn danîne û birayê min ê ê armê yanî ê çekanê. Helbet ev karê gotinê gi dibînin jî ji aliyê Fransa jî di weke dewletek ne yanî sereke ye li cîhanê jî gi ev kar dibe ji bo gi mavê Kurda têkev destûra Sûrî de. Îro ro girîng e ji me gişare gi Kurdê Sûrî gi bêtir hêzên bidin xwe û ev tiştê gi çêbû gi ji aliyê gi Hêza ket ji aliyê Reqa û Dêrê de û tiştê çêbû di van deh rojê dawî de ji mexabek pir mezin dilê Kurda çêbû. Divê em van mexaba em vegerînin û em karibin serê xwe bêtir hildin, em bêtir rabin li cîhanê, em karibin bêtir dawa mavê Kurda bikin li seraserê cîhanê de. Ev karê ku dibe heta ji Meclis El Emin jî de tiştê ku do çêbûye, ev karê ku dibe ev ya karekî bi rastî gelekî Belê belê kak Imran, helbete te behsa Fransayê kir, rolê Fransayê girîng hebûye, bi taybetî jî te dît Macron çend car ew xwe peywendiya telefonî digel Mezlûm Ebdî encam de û du jî li Kurdistan 24 daxuyaniyeke taybet da behsê vê pirsê kir. Û hevdem Wezîrê Derve vî welatî jî hatibû Herêma Kurdistanê digel Mezlûm Ebdî û digel Serok Barzanî bi serkirdayetiya Kurdistanê civiya. Kewate gelo ev mesice tenê daxuyanî ne yên demkî ne an tê kirin ev mesice, ev beyanname bibine bingehekê pês ji bo parastina Kurdan êdî wekî berê bi serê Kurdan nahêt? Heke dilniyayiyek, piştrastiyek? Diplomasiya Fransî diplomasiyek bêdeng e, kar dike bêdeng yanî heft cara bi Serok Mezlûm yanî Serok Macron bi Mezlûm Rişta axivî belkî bêtir jî bi Serok Şera jî hat dawistend ji bo mavê Kurda û ev komkujî bê sekinandin. Wezîrê Karê Derve Jean Noel ew jî hat Kurdistanê. Kurdistanê weke pencerekê ji Fransa re ye ji bo diplomasiya wê na 40 Kurd 40 Kurdê Iraqê bê 40 Bexdê bi heta û 40 Kurdê Sûrî bê yanî pencera Erbîlê pencera hikûmeta a Kurdistana A Iraqê girîng e ji Frensa re. Frensa strajîk wî kevn heye ji Kurdan ne demkî ye ebeden divê em nas bikin. Frensa heta bi leşkerê xwe jî hazir e ge bibe a dawî ge parastina Kurda bike. Frensa ji karê xwe dike ji zû de ji berê 91 jî de em zanin pê yanî Madame Mitterrand bê çi kir ji Kurdan li Kurdê Iraqê de jî û ana jî ev kar dubare dibe lê zirûf hatine guhertin nema diplomasî weke berê ye. Diplomasiya Frensî li gor ez şopînim diplomasîk bêdeng e. Lê gelkî feal e, karê xwe bi cî tîne ji bo Kurda jî. Yanî ana Fransa karê gi çopîne ji bo ev komkujî bisekine û heta gi sînor çêbibin di nav hikûmetê a Sûrî de û di nav Kurdê me nî ê gîro ro rahiştinê çeka li Kurdistana Sûrî de ev e karekî pîroz e ji aliyê Fransa de û ez zanim jî li vir weke em çopînin Fransî bêdeng dixwazin mavê Kurda bi xurtayî jî têkevin Belê kak Imran em behsê Kongirêsê Amerîka bikin. Helbete li virê li Kurdistan 24 me dişopand ewa rûniştina Komîta Derve ya Kongirêsê Amerîka, her hemû endamên Kongirêsê ew ên berhebûyî hevnerîn bûne ser hindê ku ewa li derheqê Kurdan tê tekirin cihê qebûlkirinê nîne. Heta vîdyo jî hatine nîşandan ew qetlîam û binpêkirinên metirsîdar. Li Parlemanê Ewropa jî te got duh beyannamek hatike derxistin. Kewate gelo ev bi xwe ta çend mesaj in êdî li deverê ew eqliyetê ku careke din dixwaze Kurdan bi zorê tepeser bike ji nav bibe, mafên wan jê bistîne êdî nema kare mîna berê bike. Yanî di berîna min de ev karê eqliya a Be'sî a şîfunî a gi berê hebû ji berî 20 sala de bîrgerîna min gerek here bi rastî. Heta gi îro ro mexabek pir mezin e ji gelek erebê ê mentiqê em karin bêjin ji bo gi min nekin temîm yanî weke ahlê Dêrê û ahlê Reqa jî. Vî karî bi hîn kar tînin vê fikra ava şîfonî gereka veya her ji serê wan bi rastî ye. Lê em ê bêjin ser qerara biryara derketî do ji meclîsê emîn jî yanî pîrozek wî nebûye heye. Erê ne girîng e ne di bin benda 70 de ye lê bi rastî jî em karin bêjin ji aliyê warê yasayî de jî bûye weke du hêz li hundirê Sûrî de veya karekî pîroz e di îro ro hêzek kurdî çêbûye bi navê êg Kurdê Sûrî û ji aliyê din jî dê perçeyê din hikûmeta Sûrî ye. Yanî ev karê bû biryarak derket ew tesrîha a derket ji ji Meclis El Emnî jî ê enternasyonalî jî veya karekî pîroz e di îro ro cuda dibin Kurdê Sûrî ji Kur ji Ereba ji miletê ê di hundirê Sûrî de bi rengekî ji renga yanî erê nebûne cuda weke em ê bêjin serxwebûnekê çêkin lê bi rastî jî bûne wek du hêz mu'terefin duwelî yên karên dibin ev biryarek derket do ji Meclis Emnî jî û heta ji ji Kongresê Emrîkî ya ji Perlemanê Ewropî jî evana bingehînê dibin ji bo heger rojên pêş de çi biryarin derkevin dijî Kurda evana wê bi kar bên dijî vê karê çê bi dijî Kurda ji bo rojên pêş de wexta navê destûra Sûrî bê nivîsandin û û bên naqişandin jî di evana her çar biryar êk derkevin ji van perlemana jî divê bên Belê belê kak Imran, helbete ji mercên raykirina sizayên taybetî yên Qeyser ku sizayên Qeyser bûne sedem ku rejêma Esed ji nav biçe xwe li ber negire ji ber ku sizayên herî tund in. Yek ji mercên raykirina van sizayan li ser Ehmed Şera ew e pabendî parastina hemû pêkhatan be. Lê pabend nebû, pabend nebû û bêguman ew projeyasayê Lêzî Graham jî heye ji bo parastina Kurdan. Kewate gelo tu dibînî wê careke din bête sînordarkirin? Perlemana Ewropî jî heye yanî ev heye do derket jî yanî evana ev peyaman giş hene ji bo Kurda. Lê bi rastî jî divê nerînkê xweşik bidin miletê xwe nî Kurd yanî sizayê ê Qeyser nehatine rahiştin. Lê hatine sekinandin bes her şeş meha Serok Macron wê teqrîrkê deyne heger ev karê ku şert û mercek li şer'ê danîne ew Qeyser wê vegerin bi xurtayîtir jî weke yanî Perlemana a yanî a Ewropî gotî jî ana ji bo van kara wê bisekinînin. Alîkariya hikûmeta wê bisekinîn heger mavên van kesan neyên parastin hundirê Sûrî de û em vegerin em dibînin jî bi rastî teqrîrek derdikevin ji vir ji em min jî de ma hefta ma heşta belkî DAIŞ vegere hundirê Sûrî de veya karkî xeter li ser Ewropiya jî bi taybetî û li ser mentiqê jî lê gi tiştê çê dibin li mentiqê jî em ne dûrî wê ne tiştêk gûft û gotê gi çê dibin ana di nav Amerîka û Îranê de em ne dûrî wê ne Kurdê Sûrî ne dûrî heme mentiqê ne perçak ji mentiqê ne di polîtîka mentiqê de ne. Guft û gotê çêdibin heta bi Tirkî jî meqaba Kurd mezin e bi Tirkî roleke gelekî selbî dilîze heta ana û yanî dijî Kurdê ê Sûrî jî di em bê binêrin bê bigê ku de heger Kewata ev pêşhatên tu behs kê birêz Imran. Mezlûm Ebdî jî kî li gor hin jêderên nûçan li Rojavaya Kurdistanê ew jî hatike Elmanyayê helbete li Kongirê Asayîşa Nêvdewletî ya Miyunşin beşdar e. Kewate gelo ew derfetên bi Kurdê Rojava, Kurdên Sûrî hatike pêş. Ew vekirina nêvdewletî, ew piştevaniya nêvdewletî, navendên biryarê. Rojhilata Navîn ji xwe Kurdan çi hevalên xwe yên konkretî nîne tu zanî welatên deverê çawa teamulê dike. Kewate ta çend girîng e Kurd bi awayekî eqlanî û mantiqî û waqiî îdara vê rewşê bikin. Yanî pirsa te gelekî giring e bi rastî ji me re. Em hewcî vê pirsê ne em ji xwe bikin me weke Kurdê Sûrî çima heta ana em li hev rûneniştine û me yanî ew kongreya me a çêbû di di Evrîlê 2025 heta ana lijnayna ne feelî ye heta ana Kurdê Sûrî weke bi taybetî ke bi rîkê neçûne. Mixabek pir mezin e bi rastî General Mezlûm Ebdî tenê hatî vir belkî ana ji bo xatirê û karkî pîroz bi rastî hatinayînî vir lê gerek nerîna min de gerek gerek kongrekî Kurdî çêbibe li hundirê Sûrî Dîsa xwe bidin hev bêdeng Partiyê min ê Kurdê Sûrî gi dikaribin lijnakê çêkin ji çar kesa ew pênc kesa dikaribin vana îdara hev bikin dikaribin evana weke heta yanî hilbijartinek çê bi hundirê Kurdê Sûrî de divê evana karibin îdare bikin lê gi nerîna xwe nî partiyê teng lê binerin ew hêzin teng lê binerin nameşe Lê General Mezlûm Ebdî gerek di rojên pêş de biryarekê bide ku ew cenabê Serok Mesûdê Berzanî ya Serokê ê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê jî karibin xwe bidin hev, karibin tevlihevîkê çêkin ku van qewetê Kurdî bikin yek yanî çi PYD be çi Pêşmergê Roj bin evana gidakevin ku mantiqê biparêzin. Îro ro xewna me nî ku me digot ku hêza me çêbibe, qewetek siyasî çêbibe li ber çêkirinê yî lê karekî mezin ji Kurda tê xwestin bilaxes Ê karê polîtîk dike di kongreyekî nû çêkin bes bi Kurdê Sûriyê bikaribin guftugotekê çêkin bi alîkariya cenabê Serok Mesûd jî de çi li Hewlêrê bi çi li Qamişlo bi bikaribin van qeweta Belê belê Kak Kemran lê dawî yek em vê jî bipirsîn ji ber ku ev ê jî giring e. Gelo bi Kurdan li Sûriyê giring e her aliyekî siyasî her platformek bi tena serê xwe biçe digel Şamê gotûbêjan bike yan jî pêwîst e bi şandeke hevbeş heger bi vê firaşandî be Wê çi bi serê Kurdan bêt heke bi şandeke hevbeş wê çi destkeve gel? Mixabek pir mezin e bi rastî her peşek li halê xwe diriş Şamê yanî mixabe me dew kir jî em karibin me gelek cara diriya ekrana wir jî. Em zanin pê yanî temaşevanê we pir in jî ev kongreya a Kurda bê yanî lijna wan bifeal û karibin xwe bikin nerînekê yek welew partî berjewendiyê partiya timî hene her partîk ji aliyê xwe de lê berjewendiyê Kurda ew ser gişa re ne yanî heger hûn van kara gişa dikin ji bo Kurda ji bo çû nikarin pev rûnên hûn karibin nerînkê bidin hev bi taybetîk me jî heye yanî îro ro em zanin pê yanî qeweta enternasyonalî giş dixwazin PKK derkeve ji hundirê Kurdistana Sûrî dijî Avaya bi rastî yanî karin gavin mezin dibin Rojhilata Navîn de ji bo Kurdên Sûrî bibin xwedî mavekî netewî, xwedî mavekî fermî li hundirê Sûrî bin, çi televîzyon vebin, ne bes ziman tenê, karibin karê polîtîk bikin, zimanê me bibe ê didwa, li ser pasaportê Sûrî bê nivîsandin bi zimanê Kurdî û bi zimanê Erebî. Îro ro em gavekî mezin davên û ev karê enkê dibe bi rastî bi alîkariya Frensa û Emrîkana jî. Divê em vî tiştî nas bikin yanî tiştê çêbûyê Kurdê me heger xwe nekin yek wê teka teka herin yanî ev hêşta aliya Kurdan ne hindikî ki mir dibêjin divê xwe bikin yek karibin pev rûnên kongreyekî çêkin bi ecele dibinê 20 roja 10 roja dikaribin ji ber ku ev merhela em tê de roj bi roj pêş dikevin ya me ro paş dikevin. Belê birêz Umran Mensûr, parêzer û şirovekarê siyasî li Parîs li Fransa. Gelê spas kek Umran.